Mamosta Ronî heykeliya ENKS'ya ku pê hatiye xwarê niha desteya serokatiyê ye, emîndariya giştî heye, serokê ENKS'ê heye berî we. Kongreyê nû de heykelî pêwîste bi çi rengî bê nûneratiya navçeyên Kurdî li Rojavaya Kurdistanê di ENKS'ê de dadperweranê? Bi rastî demê ez hatim vê vexwendinê yanî ez di wê baweriyê de ew di wê nêrînê de bûm ku ew wê wek nirxandinek siyasî ji karê ENKS'ê re bê kirin. Ji ber çi? Ji ber ez wa tê digem ENKS'ê ne partiyek siyasî ye. ENKS'ê çarçêweyek siyasî ye ji hundirê rewşekê derket. Ew encûmenê hêvî ew bû gor xelkê hêvî dikir ku karibe di vê krîza Sûriyê de pirsa Kurdî bigihîne astekê. Yanî karibe bibe nûnerê pirsa Kurdî di di nav aliyên navdewletî de û her wiha di nav aliyên herêmî de. Li vir pirseke gelekî girîng heye gerek li ber wê bê sekinandin gelo ENKS'ê dikaribû ti destkeftin ji pirsa Kurdî re li hundir Sûriyê bikira? Eva pirsa herî girîng e. Belê. Eger nikarîbû jî pirs ew e çima? Û astengên wê çi ne? Ana ena kesê te xwest nexwest beşeke ji opozisyona Sûriyê ya bi navê Îtîlafê. Belê. Dihate gotin ku derbasbûna ene kesê di nav Îtîlafê de di bin fişara Amerîkan de bû. Îro ew îtîlaf di bin fişarên Tirka de. Îro Tirk dewleteke dagîrker e ji hundir Rojavayê Kurdistanê re. Divê ev li pêş ENKS'ê, li pêş Kongreyê ENKS'ê tiştekî balkêş bê ji bo guftûgo bê li ser kirin. Ema ENKS'ê li ciyekî kêm e, li ciyekî zêde ye, li ciyekî heye, li ciyekî tune ye. Li cem min eger karibe pirsa Kurdî bigîne asta ku hêviya Kurda tê de hebe, ev kêmayê din dimînin ji karê wê rêxistinî re, ne ji karê siyasî re. Lê her du jî hevdu temam dikin. Gava ku tu di rewşa siyasî de ya di rewşa rêxistinî de ne ava kiribî, ne damezrandibî, ne li gor bihêz bî, wê rewşa siyasî jî ne li gor daxwazê bê. Em vegerin ser mijareke din li pêş kongre gerek bê naskirin. Ana ena kesê ez nizanim ew dibêje heta kijan radeyê ez nûnerê miletê Kurd im lê ez dibêjim ena kesê ne berleman e. Dîsa dibêjim çarçêweyek siyasî ye. Heta kijan radeyê wê nifşê nû tê de be ya wê beşên din ji civakê tê de be ewa vedigerê heta kijan radeyê ena kesê li ser vê kar kiriye. Tu carî bawerî min bi mejiyê herêmtî nîne. Eva Cezîre û eva Kobanê û eva Efrîn e. Lê bawerî min tiştekî heye. Rojavayê Kurdistanê yek nexşeya ciyosiyasî ye. Tevî ku herêmê wê hinekî ji hev qut qut kirine. Çênabe ne partiyek û ne jî nûnertiyek çênabe li cîkî hebe û li cîkî dî ji bijar de nebe. Çênabe. Eva tê wê wateyê ku kulek e. Belê. Ana li gor texmînê me re yanî piştî ku Tirkî derbase Efrîn bû, Efrîn jî herêmeke Kurdî mezin e, yanî gelekî fereh e. Û Îtîlaf jî Dibêjin, dibêjin yanî îtîraf jî beşeke ji wê dagîrkirinê û ENKS'ê jî di nav îtîrafê de. Gelo me çima çalakiyên ENKS'ê di hundir Efrîn de nedî? Çima ENKS'ê nikarîbû ji wa şiyanên xelkê me yên Kurdaxê sûd wergirta û kariba pençemora xwe siyasî li gelek nexşeyan bida? Eva nebû. Û her wiha îro tu were rewşa Kobanê binê, Tê baş tê bigê ku hebûna ene kesê di hundir Kobanê de hebûneke fedok e, lawaz e. Gelekî lawaz e. Kurd dabeşkirî ne li ser ev herêman a. Du herêm jê derketin ma herêmek. Tê wê wateyê ku wê hêza ene kesê heta kijan re lê bê? Eva li alî kir. Alî din Ana me dî di demekê de ENKS'ê dakete ser mêza diyalogê ya ku bi navê Diyaloga Kurdî Kurdî hate binavkirin û bi partiyên PNK'ê re. Danûstandin kirin. Di xwendinê siyasî de, di baweriya min de yanî wek xwendin merî digê wê nerînê ku tu bijardeyên siyasî yên enekesê tune. Çawa tune? Gelo tu bi xwendina rejîmê re tu beşek ji opozîsyonê an an tu erêkirinê li ser rewşa heyî dikî wek heyî û li gor te jî ev rewş ya dirust e û tu doza para xwe di vê rewşê de dikî. Eva tiştên ne li hev in. Belê, ana di xwendinek siyasî de gerek ez tê bigêm wê bawerî gelo ew rewşa îro li Rojavayê Kurdistanê heyî rewşeke hemdemîn e ya jî ew rewşa ku li ser erdê hatî û ew dawiyê yanî ku ez tê de doza pişka xwe ji wê desthilatdariyê bikim. Eger na jî li gor xwendinên wan e siyasî in û ev rewş rewşeke wek dibe awarte ye û ev rewş bi dawî nayê û te xwest nexwest ev desthilatdariya beşek ji siyaseta rejîmê li gor ew dibêjin. Ê baş e tu beşa xwe di ku de dikî? Yanî pirs ew e bosta tê siyasî di ku de ye? Eva me re dajo cihekî din li gor nerîna min bi va xwendinên siyasî û bi va şêweyên ku eneke li ser hatî damezrandin ku ku dixwaze wek beramber yanî munafis ji aliyê desthilatdara xwe bide diyarkirin û ew jî dajo wê yekê ku gelek partî di nav enekesê de hene belkî şiyanên wan ne li gor şiyanên Kurdekî naskirî be ne mebesta min rewşenbîrekî yan jî kesekî serbixwe mebesta min gelek partî di nav ene kesê de hene yanî ji ber nakokiyên wan û aliyê desthilatdar hema her yekî hinek li dor xwe kom kirine bi navê partiyan û bêjin ev qas di bin baskê min de ne. Li di gor baweriya min de li ser ev bingehên ku min bi nav kirî ya min anî ziman Ez dibêjim wê ene kesê nikanibe ti lêvegerê li xwe bike ji ber bijardeyên lêvegerê di dest wê de tune ne. Baş mamosta Ronî. Mamosta Fêsal, mamosta Ronî gelek mijar xistine holê de wekû nûneratiya ene kesê ji deveran re, çalakiyên ene kesê ji deveran re, hevkêşa wê ya siyasî, ene kese posta wê ya siyasî li ku derê ye. Yanî ev hemû tişt pêşiya kongir in ku kongirê were li damezrandin. Tu çawa bersiva mamosta Ronî didê? Kerem bike. Spas. Ez dibêjim li gor te yanî programa me jî hindik maye ez ê hinekî bi Na na wext zêde ye mamosta ez be be kêfa xwe biştexile Erê te berê ez li gor gotina te dibêjim a. Yek ez dixwazim ez bibêjim yanî Ewa ku li destpêkê me bersiva Kak Bedir mesela civaka sivîl û piştgirtina wê, yanî civaka sivîl jî yanî li vê dê bûye ev desthilata heyî yekî ku bixwaze ji xwe re rêxistinekê çêkê divê terxîsê bistênê û ê me jî wek biryara ma wek Encûmena Niştimanî Kurdî em biryara me nîne ku kesekî ku terxîs kirî di encûmenê de kar bikê. Ê hene yanî ê derveyî wê ne rêxistinê hene ew in ê ku li cem me derveyî wê kesekî dî nîne yanî ez dixwazim wê tekez bikim ser em dîse jî em herîs in niha jî nisba 15% ji kesê serbixwe re di nav re jî teban civaka sivîl tê û ewna jî alîkî weke dibêjê taybet e em ê yanî wek dibê heqê we. Ya dîtirê no mesela encûmenê ti te tiştê ku bi dest xwe bixê ji bo mesela miletê Kurd in di wê Sûriya de. Em heta îro jî karekî siyasî dikin, me neraştiye ku em karibin erdê bigirin. Lê wextê bû ku lazim bû di cihê xwe de ew rêkeftina Hewlêrê yek û do û ya Dihokê ku em karibin bi hevdû re xwe dikibin ew cihê ku rejîm jê vekişê. Yanî aliyê dîtirê bi silah û bi ewna û bi merhelekê de ji meseleyê DAIŞ û piştgirtina hevbendiya navdewletî ji wan re, yanî îro li ser erdê ew desthilata ku çêbû heta îro jî heger şerê DAIŞ bû lê wekî dîtirê jî em weke dibê em her me digo şerê DAIŞ tiştekî baş e lê ê me jî Karekî siyasî ku em karibin bi hevdû re bikin, helwestek me hebe, em karibin bigihêne kesê navdewletî, Amerîka, Rûsya, Ewropa daîmen jî ev ji me dixwestin, nekirine, tenê xwestin wek berî kêlikê jî min got meclis tune bê. Hebûna meclisê di îtîlafê de wextê ku derbas bû 2000 û dawiya 2012 û tekez yanî weke dibêjê cîbicîkirina endamê xwe 2013. Heta hingî piştgirtinek hebû ji kesê navdewletî û Amerîkana wa jî û heta îro jî ê ku gelek hene yanî vê meselê vê rastiyê zanibin îro jî Îtîlaf projeyek weke dibêje ya cihê herî pê tê dan û standin ew berpirs in ê dosya Sûrî timam ê ku li cem Îtîlafê ne ne li cem ti cihê dîtirê ne lê helwesta me hat zelalkirin ji mesela derbasbûna Tirkayê ku dest danîne ser Efrînê hê yanî be gefê Tirka wextê ku kirin destpêka 2018 û heta ku derbas bûn û heta îro jî meseleyê binpêkirina wana nerîna me û îtîlafê di vê de cuda bû heta me got em ev daxuyaniyê ku hûn derdixin em ne şirîkê wê ne û me beyanek zelalî derxist beyanek û do û sê û çar û em berdewam in tê de lê em yanî ew mesela biryarê qet'î ku em bigirin Ya wê wilo bê yanî me jî dîtiye heta îro îtîlaf ne filan hizbe û filan hizbe. Wek gora ya filan hizbê heye ya êdî heye ê me jî heye û me zelal kiriye û di wê re jî em digihênin kesê ku me yanî xwe dibînin bi opozisyona Sûrî ev kesê derve ne em raya xwe zelal ji wan re dibêjin û tiştekî cihê rehetiyê ye jî ew kesê ew ê ku min got berpirs in di ber dosya Sûrî li îtîlafê Ille jî wextê got bê başqe bi encûmenê re dirûn lê encûmenê jî qet'an ti roja raya xwe winda nekiriye piştî Efrînê jî levkirinek me bi îtîlafê re bi zelalî me got tiştê ne bi raya me bê em ê beyanê başqe derxin û me derxistine û em ser dimeşin lê gelek carî jî me daye ber hevdû hebûna me di îtîlafê de ya tinebûna me di îtîlafê de kîja fêdeyê ji miletê me re. Çima me nikarîbû em çalakiya li Efrînê bikin? Biryarek me hebû yanî ew jî helwestek me ji vê derbasbûnê hebû heta niha jî û ew grûpê ku bi dev wave ino eceb çûna me li wê dirê wê bibê yanî wek dibêjê şeranek ji vê halê re yan jî rengekî dî. Lê li derve li hundir û gelek carî meseleyê ji bo Efrînê Encûmen derketiye û dengê xwe gihandiye. Baş. Ez jî dibêjim yanî encûmen, encûmen hevbendiyek siyasî ye deqekê bes dinar. Encûmen em jî dibêjin hevbendiyek siyasî ye lê tevlîbûna, tevlîbûna kesê serbixwe û ew rengê dîtirê ew ê ku hilbijartinê ez nabêjim berlemana lê berê hevbendiya ya demokratîk kurdî hebû, berê cebhe hebû ew ne. Yanî partî û ew timam tê de ê kesê serbixwe vê taliyê di Tehalfa Demokratî de. Lê mesela Efrînê û Kobanê hate gotin. Qet'an yanî kesê serbixwe ê di hundirwê Efrînê û Kobanê de emîndariya giştî me digot nîv ehzab, nîvê dîtirê kesê serbixwe, ew ê kes kesê serbixwe Nîvê wa Cezîrê, nîvê dîtirê Kobanê û Heleb û Efrîn. Baş. Ê hûn zanin yanî Efrîn kongrê ewil û diduwa beşdar bûn dihatin piştî vê mesela çîroka dîtirê nema karîbûn tevlî bibin. Her wiha ê Kobanê jî. Em niha jî heta kongrê me ê deqekê deqekê dinar ez vê nuqtê dixwazim mesela minatiyetê gelkî muhim ev ne. Wextê em dibêjin nêvî jî em dibêjin nêvî jî ê ehzaba Ne mana wê ne yanî ê ehzaba di yanî ji Efrînê û Kobanê nînin. Me xwestiye yanî meclisê xwestiye tewazinekê çêkê û îro jî bi gelek hirs dixwaze wê tewazinê çêkê. Lê eceb sualek heye. Yanî ê hizbî yanî ez nedibêjim divê beşdarî hebe. Ê hizbî jî kerê yanî wek dibêjê xwedî bê ji Efrînê re ji xelkê Efrînê bê. Û ê serbixwe jî. Bes cihê carna jê tu dibînî yekî serbixwe weke eno dibêjê wextê ku ez tê de ne beşdar im, ne Kobanê, ne Efrîn, ne Cezîr kesek beşdar nîne madam hizbî. Taban em ne pê re ne ku hizbî tenê bin û divê serbixwe ew nisba ku îro Ez naxwazim te. 150 a. Ez Dibênê naxwazim. nuqta dî ya ku ka deqekê zinar. Nuqta PYDê, nuqta PYDê û meşrû Yanî qet'an em neçûne meşrûekî wextê dan û standinê ku em PYD'ê re bikin, ille wek meşrûeyê PYD'ê. Me vexwestina Amerîkana qebûl kiriye, em çûne me gotiye xala yekemîn ya siyasî ye. 11 xaleyê ê siyasî me bi hev dûre kirin, me xwe dîtiye beşek ji muarada, divê em wek muarada teseruf bikin, divê ev nîzama îstibdadî. Nemênê divê em welatekî demokratî gelek netew. Ev timam ev nerîna ku me bi hevdû re dayê û me neçûye me gotiye em ê şirîkê îdarê bin. Na qet'an ev întîba xelet e, ji ber wilo jî me ne bi îdarê daye û Me bi ehzabin xwe nav kirin partiyê yê PNK'ê ê kurdî me dan û stand bi hevdû re kiriye. Me gotiye merceyek ew ê xwediyê qerarê bê. Şe'nê li kurdî de meseleyê rêvebiriyê jî dan û standinê me li ser ewa ku bira rêvebiriyek tabîrek bê ji xelkê timamî re lê ne ew bû qediya me xîlafî. Kerem ke, kerem ke tu eceleyî, kerem ke. Mamosta Feysel, Mamosta Ronî komenteke wî heye berî pirsa Mamosta Ronî kerem ke. Mamosta Feysel te dî niha carna ku merî wek dost bi hevdu re derdikeve ser guftugoyekê carna nizanim wa yanî ana li gor dengkirinê ku te kirî ez gihîştime wê baweriyê ku kongir bi ene kesê negerek e. Ji ber tiştekî ku bixwaze li xwe vegerê tune ji ber te her tiştê ku hate gotin te xiste warekî ku ew tiştê baş bûn û li gor başbûna xwe jî ew kirin. Yanî yek belkî te tiştekî tenê got te got li ser rewşa aborî lê vegerek gerek be ya li ser mesela civaka sivîl yanî nûnertiyan. Di warê siyasî de min dîte berevaniya her tiştî kir. Li aliyê din gava ku min li ser destkevtina deng kir ez bi xwe ez ne di wê baweriyê de me ku Duhok yek û Duhok du destkevtinek bû ji bo pirsa Kurdî. A destkevtinek bû ji bo serrastkirina rewşa mala Kurdî. Lê di warê siyasî de ji bo pirsa Kurdî tiştek bi dest nekeft. Mebesta min ji destkeftinan min digot ji ber ku ene kesê beşeke ji opozisyonê ew opozisyone jî çalakî û têkiliyên xwe yên navdewletî hene ka heta kijan radeye ene kesê karibû pirsa Kurdî destkeftin jê re banîne. Ev mebesta min bû. Ji aliyê din ê ku li ser nûnertiyê herêman û partiyan û nizanim çi belkî ez nizanim yanî bibûre ne yekî serbixwe li cem min jî ez dibêjim heta gotinê serbixwe hinekî sekinandin ser gerek e yanî. Yanî belkî herek bêje ez serbixwe me tu bidî dû ne serbixwe bêjî yanî. A ne mebesta min ka heta kijan radeyê çiqas hejmara serbixweyan tê de heye ne mebesta min Çawa tu karibî her sê herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê tu karibî ambulansekî çêkî. Yanî nûnertiya wan ambulans hebe. Li cem min jî dawiya dawiyê baweriya min bi şiyanan heye ne ne bi kesan heye. Yanî bêjî wellahî gerek vir pênce bê, gerek vir 20 bê, gerek vir si bê na. Şiyanên ku kanibin berjewendiya yanî xizmeta berjewendiya pirsa Kurdî bikin li ku bê, çi bê, ji kijan herêmê bê li cem min pirsgirêk tune. Lê tevî wê jî ambulanse gerek e. Baş. Mamoste Fêsel Kerem ka. Baş e spas kak Ronî. Ebeden yanî ez qisûrê efû bike yanî eger min nikarîbû ez bidime xuyakirin. Ez ne berevaniyê dikim ino ew tiştê ku berê hatî Yanî helwesta ku hatî kirin timam 100% rast e. Lê îro jî ez nikarim bibêjim sibe wê di vî kongrî de çi bibê. Ji ber ku îro em niha jî ev îro bû teqrîben ji bêhtir ji yanî piştî biryara tarî ku me dayî em ê kongir nêzîk li dar xin. Em li ser va mesela timamî disekinin. Evê gotegotin temamen yanî meseleyê meseleyê me yanî di nav opozisyonê de helwesta me bi nisbet meseleyê di hundir û de di derve de temam yanî û nuqtek we te jî got û kak Bedir jî got yanî ewa wextê ku em dibêjin yanî te dî mewqifek li vir heye mewqifek li vir heye delîlê ku heta niha divê yek helwest hebe ji va qedaya temamî Em karibin yanî kêmayî di ku de ye em ser bisekinin. Heger meselê serê keheniyê û girê spî ye, eger meselê Efrînê ye, eger timamî meselê siyasî em pê re yanî îro li ser wê disekinin. In wextê kongrê yekemîn li dar ket û îro gelkî dûrî hev e. Yanî zirûfê sewra Sûrî temamen hatine guherandin. Lê em niha jî mesela temsîla mutewazin em ê geleke bi hurs Em ê muha yanî li ser tê sekinandin ku temsîlek mutewazin bê. Yanî nemênê mesela ji xelkê Cezîrê tenê ya bimênê ji xelkê Kobanê ya bimênê ji xelkê Efrînê. Lê zirûfa jî ûnze. Nuqtek tenê heye wextê ez dibêjim û ez berevaniyê dikim, ez dibêjim ev kesê ku rexnê dikin heqeke carekê û di duwa û deha jî. Û bêrexin avayî nabê ez vêna ne yanî wek dibêjê mucamele lê zirûfê ku encûmen tê re derbas bûye bi çav bê girtin yanî taybetî ji 2015 ez berî wê nebêjim jî berî wê jî hebû lê zirfekî ne hindik bû yanî hebûn û nebûna meclisê yanî dihat xwestin. Îro jî bi gelek hurs siyasî, tenzîmî, îctîmaî di nav xelkê de 16 encûmenê xwecihî Xeyrî ya Efrînê îro em ser erdê, em dixwazin aktîv bikin, em dixwazin komîta çêkin, ti gundê bê komît nemênê, em timam heta meseleyê siyasî jî ew kongreyê ku li dar kevê û meclisa bê li ser bisekinê. Lê waya xortek jî me re kak Bedir, waya roşenbîrekî welatparêzekî naskirî hevalê me Ronî û timam jî xwedî nerîn û bawerî yanî 40 cem we hebê nivîsandî pêşniyar Ev tiştê me gotin hege berevanî jî tê de hebê la yanî ino wela tê qînkirin yan jî divê bê meşandin. Na em ê kêfxweş bin. Baş e mamosta Fêsal, mamosta Fêsal vê dirê ez dixwazim bes pirsek arasteyê te bikim vê carê her du mêvanê min komêta xwe li ser bikin. Mamosta heykeliya tenzîmî ya hinek e wê bi çi rengî bê weke niha bimêne desteya serokatiyê wê bimîne û emîndarî geştî yan jî weke berê wegerê serokê hinek e û du cêgir û emîndarî yanî Şêweyê tenzîmî we çi wêneyek jê re daniye, çi textîtek we jê re kiriye? Heykelî. Yanî hê civata me yê encûmenê ya berî kongir ya ku yanî wek bêreşbelekê ya tenzîmî biryarê tê de bidê û ya siyasî hê me nekiriye yanî ew teqrîra siyasî û teqrîra tenzîmî hê reşbelek in. Em ê erd dikin ser civata ew li gor leyha tenzîmî nîzama esasî ew ê îqrar kê. Lê mebdeiyen hinek guhertin mesela yanî weke dibêjê di hundirwê encûmenê de rayek hebû ino madam meclis berê ehzab tê de beşdar in û berê dahîva civatê xwe dike dimênê mesela ew meclis întîxabekê çêkê ji hey'a rîasê re ji ka çi ye. Rayek dî jî dibêjê na emanê divê yanî ehzab û kesê serbixwe û menatiq tê de beşdar bin, ew emanê ji xwe re mektebekê heyek rîasê hilbijêrê. Lê dimênê mesela niseba heta niha mutefeq in ser xort, jin divê mesela ne di bin 15 re bê, xort divê ne di bin 12 re bin, menatiq evê heremê kurdî divê tê de beşdar bin. Lê qerara talî civata meclisê ya ku demek nêzîk de wê li dar kevê ku wa miswedata munaqeşe bike, çi tadîlatê talî hene li ser deynê ya ku wê bê qedmanin ji mu'temer re û di talî de mu'temer muxawere. Wate mamosta Fêsal di her du egera de serokatiya SNKS'ê wê bimîne ev desteya ku niha heyî. Yanî serokatî wê hebe navê. Ne şert e. Na berê berê berî destaya serokatiyê navê wê Ofîsa Emîndariya Giştî bû. Berî çar sal û nîv e netîca zirfê ku nehiştin kongir li dar kevê. Hingî civatek meclisê çêkir, gotin hey'ek rîasî em ê întîxab bikin heta ku kongir li dar kevê. Lê ne mana wê ne illa ew hey'a rîasî bimênê. Lê israrek heye ku ti mektebê ne aktîfkirî nemênin. Divê berdevkek hebê, divê helwestek hebê, divê yanî ev tiştê ku em gotin hirs em timam tê de em herîs in ku bikar. Mamoste Fisal. Mamoste Bedir, ev heykeliya tenzîmî ye ku eger kir yan bêjin nerîn li ser hatine dan derbarê enekesê di kongir de tu çawa dibînê? Erênî ye, nerênî ye, nerîna te li ser çi ye? Spas ji te dikim û spas ji herdu mêvana re mamosteya re ji bo xatirê axaftinê wan. Yanî ne wek dibê mero bêje şemsiya a tenzîmî a herî ke karibê meclisê ser xwe bike biryarê gê bên standin qanûnêk bên danîn li wê dekê de dê ka çawa hilbijartinê gê hundirê enekesê çêbibin. Mamosta Bedir kamîra xwe veke ê belê kerem ke. Temam temam mamosta temam dest xweş temam. Yanî biryarê ana mamoste Fêsel behsa bûyerêk kir rast xebera wî nayê piştî 2015 û derbasbûniya koalisyonê û mesela Kobanê û ev gelek tiştê mezin çêbûn lê tiştek dijî li ber çava heye yanî vê ev ne kesê ez naxwa yanî partiyê me niye ne kesê yanî û ya ne kesê bi şexsiyeta xwe jê nereve teknolojiya pir pir mezin pêşketî Dewleta di wextê korona de bi riya bernamicê wek Skype'î ve wezaretê xwe bi rêk dibirin. Yanî di vê dekê de ev yek ji meselayê yanî meselekî gi ev pêşketina teknolojiya di çêbûye vê karê enekesên îdarî wê nav bi gelkî pê yanî bi pêş bi gava pêş bi. Yeka di dua gi di hundirê enekesê de hilbijartinin gelkî serrast hebin.